Şerê taybet ê li dijî jinan, mülkiye bir tane. Bi salanek piştînên jinan di rojeva civak û jinan de wek mijareke sereke cih digire. Tundiya li dijî jinan, kuştinên wan ne meseleya dem û cih e, lê pirsgirêkek gerdûnî ye. Ji ber ku her roj bi dehan jin hem li cîhanê û hem jî li welatê me tên kuştin. Xetên berxwedana jinan a li dijî tundî, kuştin û desteserkirina destkeftiyên wan bi pêş dikevin. Kuştin ew qas zêde bûye ku tevgera azadiya Kurdî û civaknas vê yekê wekî jenosîd, komkijiya zayendî bi nav dikin. Li gor daneyên Neteweyên Yekbûyî di sala 2024 de her 10 deqîqeyan carekê jinek an zarokekek keç hatiye kuştin. Her sal zêdetirî 50,000 jin û zarokên keç ji hêla xizmên xweyên mêr ên herî nêzve tên kuştin. Ev kes an hevjîn, evîndar, hevjînê berê, nasek, evîndarê berê, xizim, bira, kur an jî bave. Ev hejmar di sala 2021 de gihîştibû 81,000. Li gorî rapora Federasyona Komeleyên Jinan a Tirkiyeyê ya sala 2025 mêran herî kêm 302 jin kuştin. Piraniya van kuştinan di nav malbatê de çêbûne. Ev tenê ew bûyerin ku ji raya giştî re hatine ragihandin. Lê gelek kuştinên ku sedem nediyarin jî wek xwekujî tên ragihandin. Gihîştina statîstîkên fermî û nûjen ên li ser kuştina jinan li welatê me pir kêm û zehmet e. Di vî warî de hin rêxistinên civaka sivîl ku her cûre kiryarên zirardar ên li dijî jinan nemaze kuştinan tomar dikin, nexşeyek tundutijiyê aşkere dikin. Di çarçoveya vê lêkolînê de di navbera hejmara raporên nûçeyan ên hatine weşandin û hejmarên ku ji hêla platformên jinan ve tên peyda kirin de cudayiyek girîng heye. Ev nîşan dide ku li deverên cudayên welatê me jin bi bêdengî tên kuştin û mirina wan jî nabe nûçe. Nûçeyên ku di çarçoveya nêrînên mêran de hatine çêkirin, dijminatiya li hember jinan xurt dike, wan bêhtir li hember tundutijiyê dixe nav tengasiyê. Dema ku dor tê ser nûçeyên li ser tundutijî û kuştina jinan, naveroka nûçeyan meyla wê heye ku pirsgirêkê bi awayeke yekalî çareser bike. Sucên sucdarên mêr bi hincet û danasînên psikolojîk û tekakasî pêşkeş dikin. Rast e, aliyek van bûyeran ê bi dêrûniyê ve girêdayî heye. Em dikarin bibêjin ku ev kes bi rastî jî nenormalin. Xwedî mêjiyên nexweşin. Lê sedemek din heye ku bi awayek zanebûyî ve şartî û plankirî li hember jin û civakê tê bikaranîn. Ev jî şerê taybet ê sîstema metîngeriyê ye. Li hember têkoşîn, helwest û xurtbûna tevgerên jinan ên rêxistinkerî hêzên kur vala nasekinin. Serî li polîtikayên tundutijiyê yên xapînoktir didin û rêbazên şerê taybet bikartînin. Şerê taybet ji bo polîtikayên ku ji bo pêkanîna planeke stratejîk a piralî û demdirêj pêk tê ku li ser bi destxistina encamên serkeftî yên ji bo berjewendiyên xwe disekine. Armanc ew e ku civakê ji nirxên exlaqî û cewherê xwe biqetîne. Her wiha bi teşwîqkirina tekakasiyê mirovan ji civakîbûnê dûr bixe û veguherîne tiştekî qels û bêhêz. Ev rêbaza herî bi bandorek ku mirov bi wê pir bihêsanî dikontrol kirin. Bi demê re ew kes dikarin li hember civaka xwe derkevin û wek amûrek kefê werin bikaranîn. Ev yek destwerdana jiyana kolektiv û exlaqî ya civakê ye. Şop û rêbazên wî yên îdeolojîk û dêrûnî bi aliyên siyasî, leşkerî, çandî û civakî û aborî jî hene. Em dikarin bêjin ku îstismara aborî ya herî sereke ye û xizaniyê bixwaretîne û dikare wekî polîtikaya destpêkê ya hilweşîna exlaqê civakî were destnîşankirin. Tiryak, fuhuş, sîxurî û koçberî polîtikayên pir cuda lê bi hev û xizaniyê ve girêdayîne. Ev girêdan naveroka şerê taybet ê veşartî tijî dike û her wiha dikare wekî pratîka neokolonyalîzmê were hesibandin. Yek ji polîtikayên metîngeriyê ya hilweşîn û xirabkirina pîvanên çandî û exlaqî komkijiya jinan e. Bi kuştinê mebesta me ne tenê kuştina fîzîkî ye, lê kuştina psikolojîk, hestiyarî, aborî û exlaqî jî. Polîtikayên metîngeriya nû yên ku jinên Kurd hedef digirin piştî sala 2015 dest bi belavbûna bilez kir. Bi taybetî li bajarên Kurdan ên bi helwestên siyasî yên bihêz, jinên ciwan şêla kesên destnîşankirî ve hedef tên girtin û tên xapandin. Hestên wan bi rêya dehfikan tên manîpûlekirin û ew dikevin bin bandora çanda popüler a serdest. Dibe ku di ti demên din ên dîrokê de tundiya mêran
û ya dewletê polîtikayên bi vî rengî yên dijminatiya jinan kirine pêk neanîne. Jinên ku ji neçarî xwe dikujin ji ber encamên van polîtikayan in. Mêrê kujer jî bi saya polîtikayên bêcezatiyê bi wêrekî di nav civakê de digerin û kiryarên xwe didomînin. Di her çîrok û bûyerê de em dibînin ku qurbanî jineke Kurd e û sucdar jî kesên bi cilên fermî yan jî yekî nêzîkî wan e. Di bûyerên İpek Er, Gülistan Doku, Rojîn Kabayîş û gelekên din de rayedaran bala civakê bi zanebûn kişand ser xwe kuştinê. Ev nixwandina rastiyê ye ku civak bi sucdar û planan nehese û ew jî karên xwe bi rêk û pêk bidomînin. Lê belê ew çi bikin bila bikin, rastî di dawiyê de derdikeve holê. Ya girîng ew e ku doz bi israr û bi biryarî were şopandin. Di doza Gülistan de tora têkiliyên di navbera kesên têkildar û beşdariya navendiya rayedaran de bi awayeke zelal nîşan dide ku polîtikayên şerê taybet çi qas civakê tehdît dikin. Ger ne ji ber sekna rêxistinên jinan, malbata wê û îradeya gelê Dêrsimê bûye, ev bûyer nedihat lêkolînkirin jî. Ew ê wekî dozek wendayiyê bihate hesibandin. Hem têkoşîna jinan û hem jî helwesta raya giştî di ronîkirina bûyerê de rolek girîng lîst. Dîsa hewltê dayîn ku kuştina rojîn jî were nixwimandin. Divê bêzanîn ku di sistema şerê taybet de her cure rêbastê bikare anîn. Lê tenê qaîdeyên edaletê nayên sepandin. Gelek mînak hene ku di dawiyê de dadgeh jî hewl didin ku hemû sucê tiştên ku qewimîne bixin stûyê jinan. Ev mesele êrişek siyasî ye û bi zanebûn tê organîze kirin. Ji bo ku rêlpêşiya bûyerên bi vî rengî bêgirtin, divê civak bi taybetî ciwan û jin heşyar bin û xwe birêxistin bikin. Tevgera jinên Kurd jî divê zanînê de ye û hewl dide ku jinan bi avakirina rêbazên exlaqî, siyasî û civakî bi jiyanê ve girê bide, da ku ew bikaribin bi çand û nasnameya xwe bi azadî bijîn. Lê ev yek jî dibe sedema êrişên li hember jinên têkoşer û şoreşger. Ji bo wê tevgerên jinan dibêjin ku jin ku jî siyasî ye û di şexsê jinan de jiyanê têk dibe û civakî hildiweşîne. Mifteya pêşîgirtina vê hilweşînê jî tenê bi jiyaneke rêxistinkerî pêk hane.